Bînerê xweştevî xêrat nav bernama Huner Hollywood li pişka Kurdî û Dengê Amerîka li Washington ez Herêz Xendan im. Heftê borî me behsê ekter John Travolta kiribû ku li dijî wî li dadgehê çend doz hatibûn vekirin. Niha jî çend pêzanînên pitir. Ekter John Travolta û zalamê yekê ku dozek li hember wî vekiribû, êdî li dadgehê amade nebûn bo vê çendê. Parêzerê wî Okori Okorocha ew doz vekêşa piştî wî dîtî ku xeletiyek hatibû kirin di rojeka giring de di keysa wî de. Rêveberên karên Travolta dibêjin ev gileyê hemî direwin û hemî ji dev xwe hatîn çêkirin. I heard that you want to apologize to John Travolta well, and Marty I, Singer. I did say that to Destpêkê CNN. wan I, I Travolta would like xeta kir ji bo reftara wî ya cinsî dijî zelamê yekê li saloneka mesajê li bajarê Los Angeles li heyva yek ku di heman dem de raportên parêzerên Travolta dibêjin ew li wî demî li bajarê New York bûye. Waya zelamê yekê doza xwe li dadgehê vekêşa li hêj gileyiyên dijî Travolta xilas nebûyne. Okorocha niha zelamekê din diparêze ku dibêje Travolta zêdegavî li wî kiriye li bajarê Atlanta ku bo vê jî tîma Travolta dibêje ev ne rast e. Akter Angelina Jolie diyariyekî taybetî bo destcîranekê Brad Pitt kiriwe بە بۆنەی ڕۆژی لەدایکبوونی. ئەنجلینا جۆلی و براد پیت جارێکی تر هاتنەوە ناو دەنگ و باسان، بەڵام ئەم جارە نەک لەبەر فیلمێکی نوێ یان کارێکی تری خێرخوازی، بەڵام لەبەر ئەو دیاریەیە کە ئەنجلینا بۆ براد کڕیوە. دیاریەکەش هەلیکۆپتەرێکە کە زیاتر لە ملیۆنەک و نیو دۆلاری پێیداوە. وا دەگوترێ کە براد پیت دەوری تایبەتی فڕۆکەوانی دەست پێ کردووە، بەڵام ئەوە مانای نییە کە هەر کاتێکی بیهەوێت لێی بخورێت. راپۆرتەکان وا دەڵێن کە ئەنجلینا ویستویەتی بەو هەلیکۆپتەرە پێکەوە هاتوچۆی شارەکانی فەڕەنسای پێ بکەن. داخوا چۆن دەتوانن جێگای هەر شەش مناڵەکانیان تێدا ببێت؟ بینەران نوکەجی دەمە پەیامن کورد هات. جان هاتچرسن دفنا xwe çêkir lê ev e ne li ber cankirina navdarên Hollywoodê ye lê pozê wî şikestibû û divêt emeliyata wê kiriba. Hutcherson li ser malperê Twitter nivêsî ew niha berev çareserkirinê diçe li mala xwe. Sandra Bullock û George Clooney li hev re kar kin di filmê Gravity de ku filmekê dramaya xeyalî ye ku du asmanger li asmanî mayîne ku neçar mayîne û dixwazin vegerine ser cîhanê. Ev filme li sala 2013 dihête weşandin. Bernama Glee dê dîsa rêzê li stranbêj Britney Spears girît li bernama xwe li vê payîzê. Di bernamê de di heşt stranên Britney hêne gotin, her wisa derhênerên Glee li ber e Britney Spears mêvan kin ku di çend bernama de kar ketin digel wan. Konserteka Lady Gaga ku di li Îndonezya hête sazkirin, hate hilweşandin ji ber çend misilmanên tund re ku dibêjin dans û cilûbergên wê dê mêjî xurt û nûgehan têk de. Ji ber gefa van misilmanên tund re hikûmet neçar ma vê konserê hilweşîne. Akter Channing Tatum dê kar ket di filmê White House Down ku derhênerê wê Roland Emmerich e. Tatum dê rolê karbidestekê hêzê taybetî yê parastina serokî leyze ku divê Seraya Spî parêzêt di demekê ku grûpeka leşkerî dest li ser danaye. Temaşevanên hêja ev e jî bernama îro ya Huner û Hollywood li pişka Kurdî ya Dengê Amerîka. Hêvîdarim heftiya bê cî hîn digel me bin. Heta wî demî her şad û bextewer bin.